Hêzên rejîm û opozîsyona Sûriye di bin çavdêriya Netewên Hevgirtî de li bajarê Humsê rêkeftinê û agirbest ragihandin. Gol gor wê, hêzên opozîsyonê wê ji taxên kevin yên bajêr vekişin. Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê ragihand ku agirbesta li taxên kevin yên Humsê ku ev nêzîkî du heftiyan e rastî êrîşên tund yên hêzên rejîmê tên, doh nîvro kete warê praktîkê. Rêxistinê herwiha eşkere kir ku li gor wê rêkeftinê divê hêzên opozîsyonê ji taxên dûrpêçkirî yên Humsê ber bi navçeyên li bakurê bajêr vekişin û hêzên rejîmê jî derbasî wan taxan bibin. Ramî Ebdulrehman Rêvebirê Rewangeha Mafê Mirovan li Sûriyê tekez kir ku proseya vekişîna hêzên opozîsyonê hîn dest pê nekiriye lê li gor rêkeftinê divê ew prose di nava 48 saetan de dest pê bike. Ajansa France Press li ser zarê çalakvanekî opozîsyona Sûriye belav kiriye ku agirbest wê 48 saetan berdewam bike û doh înê dest pê kiriye û piştre wê hêzên opozîsyonê ber bi navçeyên li bakurê Humsê vekişin. Hêzên rejîma Sûriyê di 15 Nîsanê de operasyonên serbazî ji bo kontrolkirina taxên kevin yên Humsê ku ji Hizêrana sala 2012 ji aliyê rejîmê ve têne dûrpêçkirin dest pê kirin. Ji wî demî ve ew tax bi giranî ji aliyê hêzên rejîmê ve tê tobebarankirin. Çalakvanekî opozîsyonê ji heman ajansê re eşkere kir ku rêkeftin taxa El Omer ku bi dehan hezaran koçberên ji taxên din tê de dijîn li nav xwe nagirê. Eger ew rêkeftin pêk were wê bi tenê ew tax li bajarê Humsê ku wek paytexta şoreşa Sûriyê tê naskirin di bin kontrola hêzên opozîsyonê de bimînê. Heta niha opozîsyona Sûriyê naveroka rêkeftina li bajarê Humsê eşkere nekiriye. Lê televîzyona El Meyadîn ya nêzîkî hikûmeta Sûriyê got, ku li gor rêkeftinê divê hêzên opozîsyonê bi çekên xwe yê sivik ber bi bajarokê Telbîsê û El Dar El Kebîrê li bakurê Humsê vekişin. Ev cara duwem e ku agirbest li bajarê Humsê tê ragihandin. Cara yekem di destpêka meha Şibatê ya borî de bû ku di encam de xwarin derbasî taxên kevin yên Humsê bû. Her wiha nêzîkî 2000 kesên sivîl ji wan taxan derketin. Lê li gor çalakvanan hîna nêzîkî 1500 kes li nav taxên kevin yên Humsê mane.